Selam aleykum, roja we xêr. Aleyk selam, her bi xêr. Gelekî Were em rojnamevan in. Em dixwazin derheqa Şemsê de bi malbata wê hinkî bipeyivin. Çi? Şemsê? Şemsê. Were ez we bibim çavê gund dayê. Were ez we bibim. Ya çi aqsî were? Kî ye? Were. Ax Şemsê, ax xezala min. Em naxwazin derheqa wê rojê de biaxivin. Ax Şemsê, ax xezala min, ax xerîba min. Kê ew axa xwe te? Ji xwe te wê wisa kir. Çiye bavo? Tu nayî em li ser kulên xwe jî binarin. Keko bipirse, tu çi bixwazî ez ê bi rastî ji te re bêjim. Çima re cin? Yano gelek mirov hatin kuştin lê çima re cin? Bisekine, ez ji serî ji te re bêjim. Sala par dema zat karê me zehf giran bû. Em bi her yek bi karekê re mijûl dibûn. Ez li pey traktorê bavê min û Hemîd li pey cot û derê re. Wê şevê bavê min û Hemîd piçekî zû hatibûn malê. werê. Ji te dikim. Sermak bêîmanê ye, ez ditirsim nexweş bikevim. Dayê we îşev çi xwarin çêkirin? Keçê! Keçê! Were peza têxe xwe, bila hewşêne. Baba peza? Ger gilo şiya we hestiye, tu hundir be, ber torû biye. Dem rêzî ne. Qîzan seher a dawara biçîn ke paşê jî avê ji kaniyê bikişîn ez jî xwarinê deyim te. Xwedê qismetekî neda vê ya, qebhetekî neyne serê xwe. Hey şikestî, tu meqlûyî li hewa ye. Dibêm ji xwe re bi berdêlî bidim. Lê emir mezin kiriye, tirsa min kes bi berdêlî jî qebûl neke. Qîza Hesenê Emer jî mîna wê ye. Wê reşik. De here kero, ma qey tu yê qîza 14 salî bide tu pê qayil nabe. Wela ez nizanim. Lê ez nikarim bona Şemsê emrê xwe vêka pîrbûyî re bişewitînim. Xatûn, roja te bi xêr. Çi ye apê xelo? Metirse xezala min, ez ê dest û vejê xwe bişom. Bû, ji xwe metrêm tije bûbû. Hala bisekire tu, çima ewqasî lez dikî? Xeliko, gundî te li cem min bibînin, wê nav li pey min xin. Kes nikare wî bi guhê bixwe. Ji xwe xem neke, tu bêje erê, ez ê werim û te ji dê û bavê te bixwazim. Hezar carî na, ma tu bi jin û zaroyî, qene tu şerm nakî li dora min digerî. Çi xera dibe? Tu tenê bixwazî ez karim te jî û wî jî pev re xwedî bikim. De siktir! Ez ji Hemîd re bêjim wê serê te bieciqîne. De bila wisa be. Xwedê dawiya me bi xêr bike. Min qet tiştekî ji vê zemanê jî fêm nekir. Hela ez binerim. Yekî bi Xwedê zarok, ker, lal her çi be. Wê bixwaze wele cê bide. Kuro hema bila bê qez û bela be, kî bixwaze qet nesekinîne. Wela hûn zanin, lê û bavê hûn in, hûn çawa dixwazin wisa bikin. Malê êvara we bi xêr. Her bi xêr layê min. Dîsa we dest bi rewşa Şemsê kir? Law qal meke. La îlac e, muhtac e, hustûxwar e. Dema tasek avê vedixwe tim bi tirs vedixwe. Mîna em hewceya xwe lê bikin. Hustûxwar e law. Ez jî naxwazim xwelayê bikim. Çi be xwişka min e. Nazewce bila ma nezewce. Qet nebe ez ê bizewicim. Ez ê bibim mala xwe, bigirim cem xwe. Te siktir be tolas! Hela min in. Qala gotinê jî qema xwe mezintir dike. Bavo, ez namûsa xwe xwedî derdikevim. Ma hûn tu nabêjin namûsê avêtine ber kûçik. Kûçik wê nexariye. Hela li vê xwedî neyişto binêrin. Li namûsa xwe xwedî derdikeve. Kero ji nav me tu tenê bi namûs î. Ma qey em gişt bênamûs in? Na bavo min got hûn qet xem nekin. Na zewci bila ma nezewce. Ser seran ser çavan. Xwişka min e, ronayê çavê min e. Cihê wî li ser serê min e. Tu dirêj neke. Hela radyo veke. Qala bi aya zad mad nake. Bû keko. Kararı verdi. Ardından savaş endişesi turistik yörelerimizde ciddi etkilerde bulundu. Geçen yıl bu tarihte rezervasyon durumu Çiyê welatî têr bûne îcar dora savaş olasılığı Friskayê. arttıkça Wê Emerîkayê rê ji Iraqê bike. Bira bike çimere. Law ma Emerîka ku dere, Iraq ku dere. Welleh welleh heta ku Misliman nebin yek, ew kafirê kafir dev ji Mislimanan Son bir ay bernade. içinde 33 intihar teşebbüsü İşte van yaşanmış. bir ne ya Maalesef bunlardan 24'ü amacına ulaşmıştır. Son olarak dün saat 15 sularında İprakaz mahallesinde ikamet eden Remziye Çatal kendini asarak intihar etmiştir. Ma mîna berê bona lîtrek mazot têketina dorê min ê bigota rast e. Îro her gund bi dibistan e, bi ava elektrîkê birê ye. Lê gel. Eçî qîzên ku xwe dikujin rastî rast diçin cehenemê. Bi min yên diçin bajêr ser xwe diçin. Ma tu carî qasî gundiyan zor û zehmetê dibînin? Ger biçana bênderê, biçana ber patozê, biçana ber pez, biçana kaniyê tu carî mirin dihat şêwe. Rast e. Lê ew qasî biwestiyan ku tiştekî din nedifikire. De kerem ku were xwarin amade ye. Şemsê! Keçê avê bîne! Şter. Yekê Refîq, ez dibêjim Xwedê bêje erê heta êvarê em ê zadê xwe biqedînin. Bila wê Xwedê be. Sibê we ye ne? Na, sib dora Şeref we ye paşê dora me ye. Kuro Refîq, tu jî mîna min bejî ma ha, ma qe nenê te tev zewacê tu neyî mal neke. Keko, şans û siûd xirab e. Xwe min emir mezin kiriye. Kesek wî qebûl nake, ew jî kesek qebûl nake. Lê ez yan tu herin dora naxira gund. Bi rastî xwişka min Şemsê jî emir mezin kiriye. Kes wê jî berdêlê naxwaze. Niha ez dibêjim ku. Tu dibêjî çilo? Kuro niha em xwişkê xwe pev re berdêlî bikin ma nabe? Ma xwişka te 30 salî ye. Gelo mal neket ma qena xwişka te 15 salî ye. Niha ez dibêjim ku. Ê hela bêje. Îroj em xwişkê xwe pev re berdêlî bikin. Paşî du yan jî sê salî gava destê me fireh bû, em ê herin her yek ji xwe re jinekî nuh bîne. Ji ber ku berdêl e, kî pêşiyê bîne, ê din ji bêje wî ji xwe re aniye, ew ê ji xwe re bîne. Tune be ha. Kuro ma tu carî xeyr dibe, tu ji malbata xwe re bêje, ez jî ji ya xwe re. Bû. Bila babo. Çi ye no? Hûn li vê elaxê kust û pistê dikin? Ela were keko ela were tiştekî bi xêr e ela were. Bila bi xêr be keko. Gelê hûn ê bi hev re qaçaxê bikin yan karekî bizewicin? Hîn jî bi xêrtir kuro. Hîn jî bi xêrtir. Ma qene hûn ê bi hev re bizewicin? Hemîd û Refîk errek. Arifo, ez ê di nav paleyan de serê te bişkînim ha. Heta tu qerf qotê xwe bi xelkê dikî her xwarina paleyan bîne. Ez ê herim. Ez li hêviya traktorê me. Bila were ez perê mazotê bidim paşê ez ê herim. Li siktir be, bêhesiyet. Malê, roja we bi xêr. Karê Xwedê binêrin. Şemsê tenê dibire. Malê reyê te kes nîne? Tu dibînî ez tenê me. Baş e, zehf baş e. Tu çi dixwazî? Bav û birayê nav zewiyê ne. Here ji wan re bêje. Na xezara min, min dît ku tu bi nexweşî ji nav zeviyan tên min got ala ez hal û rewşa te bipirsim. Wî! Hey bêedeb! Tu qasî bavê min î, tu ji porê xwe yê spî ji qey fedî nakî. Xezala min, min deh carî ji te re got were ez bi te re bizewicim, te qebûl nekir. Hey şaş, ma tu nezewicî? Tu ji pê nayê, ma tu yê birçî bimaya. Min ê ji te re jî xaliyek vekira, ez û tu û hewiya te me yê di nav hev de biqedanda. Kero here niha Erîf bê te mîna kuşkekî bikuje. Erif benda mazotê ye, ma qey ez pê nizanim. Ez ê gazî gundiyê bim, wê gundî te birecimînin. Tu zanî, ma te bi devê xwe negot tu kes li gund nemaye, giş çûne dora zad. Heta sibê ban bike. Ez ê bêjim wê ban bikir. Ji xwe tu pîr bûyî. De gundî bêjin jana mêr serî ketiye. Tu çi ji min dixwazî? Tu bibî ya min. Ez qurbana te me here. Ji xwe Hemîd mîna dînayê wê te bikuje. Tu bibe ya min, min dikuje hema bila min bikuje. Qet te bare min ji bavê min bixwaze ez ê te qebûl bikim. Niha. Çi niha? Niha tu bibî ya min. Kero tu dîn bî ez te bikujim. Ma tu çima digirî? Ez sozê dim te, roja ku te xwest ez ê te ji dê bavê te bixwazim. Qet xem neke. Tu ya min î. Ez di nava agirekî de me. Ev tenê nedibin. Rihemiyê cîhanê mîna jana zirafê dikeve. Ber û hêl digire. Jan e jan. Zimanê te jî pir dirêj e ha. Qet ne muhîm e. Ez zanim wê xwe bikim. Te janekî zirafê da dilê min. Belê, ji xortaniya min e. Evîn û hezkirina min mîna jana zirav di dilê pîrekan digere. Mîna jana mala ye jan. Jana zirafê hişiya mirova ye. Janek bi der û dor girtiye. Mîna jana mala ye. Devaya şû. Gava dilê te bikişîne xwe nîşanê min bide. Ez ê dilê te xweş bikim. Te janekî zirafe da dilê min. Bira dil mala te ji min hebe. Kurban bo Dersime xweş Dersime Li avê çemkanîka tê ser me de gime gime zime zime mîroy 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 lime lime Min ê dibû zerîka mişk û têlî elîke were goh guhare guhare bikul bike poz xizême xizême mişirike qul be qazê Meşwerdeka xaleka linga li gûzekê mîroy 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 lime lime Le min ê bigota zeriyê min qurban de tu were wezê vê nav rojê ramûsanekî nava deqa sik Roja te bi xêr xwarzê. Xwedê ji te razî be apê Xilo. Zalim zalim. Ax delaliyê. Xwişkê tu çima digirî? Ka te xwarina paleyê jî amade nekiriye? Ma çima te şandin malê? Bona jana zira bi dilan ve bikeve. Bona agir bi rojê ve bikeve. Bona keze bişewite. Tu dibêjî çi xwişkê? Qene tav ket mîjê te. Jane, jana zira be. Şemsê, heş ji serê te de nemayî, tu gêj î. Çima tu li van pertalan dayî? Rabe ser çavê xwe bişo. Av nikare agir bitefîne. Jana agir bi dinyê veke. Jane, jane. Şemsê! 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 Bu xwişkê. Ez ji serê te de nemayî. Ez û navê fekî ji paleyê re bînim. Dayî jî ji te re bijî. Ax delalê. Tişkestê me nav gundiyan de rezîl kir. Gundî giş dibêjin pale birine birçî hiştine. Law giş çav û nezer in. Xezala mîna gulokekî bû heliya. Qet nebe sibê bangî melê gund kin. Bila ser bixwîne hela Xwedê çawa dike. Law derdê wê mêr e. Naz û tizî xwe li me dike. Ma we nebîstî? Heta sibê qala janê kir, giriya, bang kir, jana zirav pê ketî. Bavo qurban bavo, em ê bibin toxtor. Çavê min lê nabire, halê wî ne tu hal e. Kerûs tu dî bûyî. Wexta bê derê ne şemsê, bavê min nexweş be ez nikarim dev ji kar berdim û bibim bajêr. Tu tişt pê nayê. Hûn ê bibînin. Em guh nedinê heta du sê roja de mîna hesirê wê ra bi ser lingan. Babo, hûn giş li vir in, dixwazim tiştekî bi we re biaxivim. Kerem ke layê min. Do ez û Refîqeya pê Fero hinekî axivîn. Di derheqa zewacê de. Hûn zanin, Delala qîza Fero jî emir mezin kiriye. Way, şirîkantî? Kero hiş be. Na lo, min nuha fem kir. Ana bisekine, birê te dibêje çi? Ger destûra we hebe, dixwazim Şemsê ji xwe re bikim berdêliya Delalê. Bi vî avayî him em ê daweta xwe deynin û him jî ji dawa Şemsê safî bibin. Law tu bi delalê qayîl î? Ma ez qayîl nebim ez ê çi bikim dayê. Ya na her roj di roj bo Şemsê em ê di hundirê xaniyê xwe de huzûra xwe winda bikin. Û ji aliyê din ger ofîs zad bi erzanî bistîne ez ê çawa ji wir wer bêjim here wek keçika ji min bixwazin. Ancax têra mesrefa we bike. Lê zorê bide wan bila ew werin bixwazin. Çi ferq dike? Çawa ferq nake? Gava ew bixwazin em çi bikin kes nabêje hûn neheq in. Ji ber ku ew li ber deriyê me geriyane. Û ya din alî çêz û dawet û mesrefa din em bêjin çi ew ê xwe bidin ber xwestekê me. Tu car ji bîr neke. Her tim tiştê ku tê xwestin bi qîmettir e. Bû bavo. Ez ê ji Refîqo re bêjim. Bira xalê Fero xaltî Eyşanê werin Şemsê bixwazin. Ez qîza xwe bi dizîka mîna sêwiya nadim. Bira sê çar zilamê din jî bigirin cem xwe. Bira destvala jî nê. Bû baba. Ez ê ji Refîq re bêjim. Xwedê bêje erê heta êvarê em ê zadê xwe biqedînin. Erê keko ofîs dîsa pişta me li erdê xist. Lê tişt pê nayê em ê bikaribin bi ser bikevin. Bro hela çay bîne çay bîne hela bîne. Keko mesele ne ew e. Ma pêşiyê me negotine, mirov bona gavekê nêtê bîne, Xwedê bona gava didan qewetê dide mirov. Rast e bira rast e. Wele demek nêzî de em ê derbasê delga duda bibin. Delga duda? Mesela jina duda. Kero îcar ez bizewicim. Welleh welleh ez yeka 14 salî Heqê te ye bavo heqê te ye yan ez? Ya dawîn hat xwestin. Ya dawîn bi berdêlê mîna mîhekî min dan delalê xwestin. Ya dawîn teyrê baz baskê xwe bi qiraxa jiyana min veda. Jiyana min guhert. Ya Rebî! Ez ê Veldiznê heta kengê veşêrim? Ma min çi guneh kir bi te vê bela anî serê min? Ev jana kur te avêt kezeba min. Hingê ez dijdînim hilma min diçike. Hela vî berşiya. Ya qenc ez êm ji dê bavê xwe re bêjim. Hema çi dibe bira bibe. Wê em bikujin. Lê ez bê guneh im. Ez canê xwe parî parî bikim ji kes min bawer nake ku. Wê bêjin ger dêlik terîkirin neke nêr pê ve nakeve. Kuro xalko, Xweda jana zira bi dilê te jî bixe. Hala te çi ji min dixwest? Niha ez ê ji kê re bibêjim ev qebheta aniye serê min? Ez ê ji diya xwe re bêjim. Ew jî pîrek e. Wê em fehm bike. Wê fehm bike wê çi bike. Her ser me destê zilaman de ye. Zilam çi bêjin gorî xwestinê wan dibe. Kero xalko, Xweda jana zira bi dilê te jî bixe. Ev roja pênca ye. Destê min li min nagere. Gelo li vê dinyê tu kesî din wekî min bêçare heye? Ma niha ez ê çi bikim? Ez em ji Arîf re bêjim. Arîf qenc e. Wê em fehm bikin. Lê Arîf ji mîna Hemîd bike. Bavê min qasî golika belek, qasî mîya dermanê qîmeta min li cem bavê min nîne. Ez çi bikim, çi bêjim vala ye. Kelo xelo, Xwedê ez jana zira bi dilê te jî bixe. Hêviya min ew e ku ji Xwedê tiştê tu bi serê min kiribî di serê jin û qîza te de jî bê. Ya Rebî, niha ez ê çi bikim? Xewn e. Yan ez ê bimirim yan ji te pitika xwe. Ma ez ê ji kê re bêjim? Wê çi feyde bike? Yan ez ê wisa bimirim yan ji te pitika xwe. Şemsê! Şemsê xuşkê! Şemsê! Şemsê! Xuşkê çer bû xuşkê! Xuşkê çer bû Şemsê! Xela bi zorê kişiya ser min. Alo? Ew ê kuşk bavê dîne. Û keko. Çima ji me ne? He? Te çima ji me nego xelo? Rabe! Rabe! Te çima ji me nego? Te bimeşe rabe! Te çima ji me nego? Me kuştik kuşkol meşanda. Bimeşe! Dibêj. Pênc û car. Nusê. Xanê Xeno. Heşt Rast were. Ayaz û çar. Dor car. Çar û yek. Yek û pênc. Car û sê. Pênc û sê. Sê û yek. Kul wadê. Heşt û du. Du ayaz. Klas. Xelo xelo jimêre ev jimêre. Qediya qediya. Rast bijmêre. Êmin ne. Qediya. Be'l biberin. Ev ya ne îşê we ye? Te çima wisa kir? Ma tu ne bi dergîstî? Ma tu ne bû ku mala xwe bî? Berdêla birayê xwe yî. Çi qas ma be? Heta me yekî me dawet we daniya. Te çima wisa kir? Te çima ji me re negot? Me yê xelo bikuşta. Babo, suca xelayê. Xelo bi jin û zaro ye. Qasî babeyê ye. Min teniya xwe kil nekira xelayê çi pê bikira? Roja patosê bû. Xela bi zorê asîlekî li min xist. Ez gêj bûm. Ez bim, ez jinê bînim. Ya 14 salê nebe ez qîm nakim. Tikê xelo welle ti kêfçî ya. Ma ne wisa ye kuro. Ger ez ziyan jinan bikiram ger niha der dorê dem 15 heb jinê min hebûna. Law ma çend qîz li ber min sekine û zewacê xwestiye. Lê ez li namûsa gundî xwe nanêrim, ji Xwedê ditirsim. Aferin xalê xelo, wellahî tu mêrxaskî delal î. Selam aleyküm. Wey aleykum selam xwarzê, were rojê çayekî me vexwe. Xelo. Ha? Çi ye babo kerem ke bêje. Hinek karê me bi te re ye. Em pênc deqe bo. Xwarzê were rojê bêje. Xwarzê kerem ke, kerem ke rûnê. Bisekinin. Dawa namûsê ye. Eger dawa namûsê bi pey nave nekeve, tu serbest î. Babo wele bi tiştekî nekiriye, şemsê bi zorê bixist. Hiş qafilê qapê, bimeşe. Hiş babo wele bi tiştekî nekiriye. Babo wele bi tiştekî nekiriye. Ya ya gidî qet, ya ku tu şerbika avê de bimire, tê mêne kûçika bi qada gundan paye. Ya ma çima gava Arifat te tiştekî jê re negot? Nayê bîra min, tenê ji henek zirav. Bes tuşkeste, ma qedem ere hay. ne. Fatê, ma te ya şerm kir. Te çi baş min negot. Min ê goştê wî kûçika hilweşanda. Ez tirsiya, tu tirsiya. Wax xanim, av kişandin lê nayê, patos lê nayê, qehpa can giran. Derman! Baba wala bi tiştek ne. Xeberê ne şef, îca tu xeber didî. Ya şemsê bi zorê. Baba wala bi tiştek ne. Baba wala bi tiştek ne. Baba wala bi tiştek ne. Kerê ez ê te bikuşim. Te çawa vê qebhetê anî serê me? Baba min tişkî nekir. Karê hûn xwedî namus bûn. Çima hûn namusa xwe davê pernike kûçikan? Hiç! Qet! Qala namusê neke! Ez ê stê te jê kim ha! Ana bavê me qebûl. Bixwazî qebûl bisekine. Te bi dina xwe. Tu ji bixwazî qebûl bisekine. Te bi dina xwe da rezîl kir. Ali, vê kûçikbayê bibe oda hundir. Em pênc deqe di navê de ba. Rabe! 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 Hûn dixwazin pênc deqe di navê de biaxivin. Wê bibin pîrê girê de. Ê min dev hîç topa şavê ji xewê bişîne ha. Da. Gel kurê gel. Gel kurê gel. Wala tiştek nekir. Şemsê bi zorê. Dibara neçin. Hûn dixwazin Em vê qehpê bidin vê kurê kerê. Bravo! Him bikişe ser namusa me, him jî em namusa xwe bidin destê wî. Hamîd biaqil be. Em ê bi şertê wisa bidinê ku wê derpiyê xwe jî bifiroşe. Çawa? Ro em gilî bikin, qet nebe pênc şeş sal ew ê hepsê de bimîne. Bila te û Arif bizewicîne. Traktorek ji me re bistîne. Cotka. Xelata ap û xala jî ji bîr nekin. Ez qayîl im. Arif! Vî kûçikbavî bîne. Ker kurê kerê. Niha em çi bi te bikin? Em te bikujin bavêjin girê sor, kesarekî destê te nabîne. Niha em çi bi te bikin? Baba qebûl. Pişi bêje qebûl. Siz siz cemil. Ji xwe dilê min bijî Şemsê. Ez gotina dawîn dibêjim. Tu yê mezinê gund bîne û Şemsê bixwaze. Qelenê wê zewaca herdu layê min, terektorek, cotika, xelata xalo apan. Giran e. Pir giran e. Ez xwe bifiroşim, ez ê nikarim bikim. Giran e. Her kurê kerê ne ez te bikujim, gava te dora namûsa xelkê digeriya te hesabê xwe bikira. Tu zanî, dixwaze em gilî bikin. Qet nebe pênc şeş sal hebs, xisar. Ha! Di vegerê de gelo pîreka te mîna îroj be, qîza te hîn qîz be. Ez nizanim. Tu zanî. Em perê te hazir tune be. Heta zat rabe em ê bikaribin sebir bikin. Dixwaze destûra Xwedê û qewla pêxember qîzê bixwaze. Dixwaze jî heps û zîndanê. Em destûra Xwedê û qewlê pêxember qîzan dixwazin. Çima qîzan sêwî ye? Ara sê çar zilamê din jî bîne cem xwe. Bû bû. Em ê li wer ser sera ser çav. Rojekî böyle tê din. Ez li gor xwestina we bikim. Rastî bere! Heta 24 saetê bersivekî neşîne, em ê te ji paxla jina te derxînin û bikujin. Bavo, min li jêr nihêr nêzik bû. Li jor nihêr dûr bû. Me dît nedît çare nîne bi vê avayê biryarê da. Gava dilanê qebehet wisa bikira wê qebûl bikira? Rast e. Tu car nayê qebûlkirin. Lê em çi bikin? Çareyekî dûn tune bû. Yano ger hebûya, beyî ku navê mirov derketa em ê gora wî gavê xwe biavêtina. Lê nuha bi rastî jî em bêçare man. Keko min vê dawê ji te ve nekir. Gava nêta me tiştekî din ba, min ê çima qala tiştekî wisa ji te bikira? Hûn ji min re dibêjin? Nîşanê xera bike. Herga hûn xera nekin, em dikarin xera bikin. Lê em naxwazin navê qebhetekê wer ser delalê. Bila gel bêje hema li hev nekirine, hûn xera bikin. Çi xerabî hebe aydî me ye. Çi çi çi? Bavo ma em merivê hev in. Em ji bav û kalan yên hev in. Ne îşê jin û qîzayê merivantiya me bi dayînê stendinê me re mezin dibe. Bila bêdeng ew mesela hanê di nav me de safî bibe. Ya na dilê me jî serê me jî biêşe. Ma çi hewce dike, ne wisa? Keko, ji xwe mesela me ne zewcandina xeliko ye. Ew şertên ku me dane ber xwe biçilîne jî nikare bîne cih. Lê nêta we çi ye? Kî namûsa xwe pere difiroşe? Tenê bila gel bêje, Bi rastî jî zarên Seydî mêr bûn. Bona ku xwînê nirjînin, hemû rê û rêçikan dan ber xwe. Lê Xeliko bênamûs bû. Tu carî bi qencê wan fehm nekir. Gotina wê ya dawîn çi ye? Mîna ku bavê min got, nîşanê xera bike. Ez xera nakim. Ker û kûçika bi ser xwe re nakenînim. Belê, heqê te ye. Lê tu çawa bikî, bi Şemsê re bizewicî? Tu pîreka avis qebûl dikî? Na. Madem ku we serî min gerandin, ez ê nîşanê dûdirêj bikim bila qîza we di mala we de bizê. Fenolay Feriko, tu dibêjî çi? Dav û doza te çi ye? Kesek te nexapandiye. Em mîna camêran dibêjin, qehpê qebhetek yanî serê xwe. Bila haya te jê hebe. Nêta me ya xerab be, me yê qizikê bi pê xalo bixistana. Qet haya ji tiştekî nedibû. Şemsê, Şemsê, roniya çavê min. Tiştên ku malbata te ji min xwestine qet nabe. Ez xwe û zeviyê xwe bifiroşim nikarim nîvê nîvê xewtika wan bînim jî. Ji xwe min digot emrê te mezin e, ez werim dora te wê te bi rehetî bide min. Ma min çi zanibû te bidim mala Fero? Hêj şikesto, te vê qebheta anî serê min. Ez di navbera Xelîl û Celîl de mam. Nekarim hilmekî rehet bistînim. Bi roj tirsa gundiya zikê xwe girê didim. Bi şevê ji tirsa malbata xwe re. Ez dibêjim ne bi min. Bi roj ber pitika zikên dilê wan bi min bişewite. Xwedê navê te biqeleyîne. Te nekuştine. Her çi dixwaze û dewa. Îmkanî ne Şemsê. Ez xwe davêm dexla te. Were ez te bire bînim bajêr. Em mehra xwe yê hikûmetê li bajêr bibirin. Bila pitik were dinê. Dawiyê ez der û halê binêrim hala çawa dibe. Wê gavê ne kesek dikeve ber rêya me, em ê jî vê gir û kînê xilas bibin. Kûçiko! Ma gunê te bi jin û zarokê te nayê bimî jî nayê. Ez xwe çi bikim ji dexlê te? Sib du sib yekî din bênî ser min wê kî bêje çê? Ez qurbana te bim Şemsê, ma dawekî wisa dibe? Tenê lawê min e dibûn. Ger pitika te law be, heta ku ez dinê bim, nahêlim neynûka te li kevirek bikeve. Lê baweriya te ji Xwedê hebe, ez nikarim ji bin xwestikê malbata te derkevim. Berî ku te vê qebhetanî ser navê min te bifikiriya. Ez qurbana te bim, tu ji zimanê min fehm nakî. Tu bi kevneşopan dizanî. Xwîna min ji birayê min re helal e. Heta ji dergistiyê min re jî qet rê û çare nîne. Tu bi min re nayê. Na, hezar carî na. Tu xwe ji ber xwestekê malbata min didî alî. Na. Tu rûreşiya min mezin dikî. Na. Tu birîna min kûr dikî. Na. Jana min mezin dikî. Na. Tu neyar î. Tu neyariyê hem li Na. min hem jî pitika min dikî. Tu bêbextiyê ser min dikî. Dîwarê hepsê û deriyê bi ser min vedigrî. Na. Şemsê, wext dereng dibe. Ka em herin. Di naçirîvanê mirovan pey me bikevin, ma wê şaxê çi qîmeta reva me dimîne? Wext dereng dibe. Ka em herin. Di heta sibê em ê bikaribin bigihêjin bi qetê. Ka em herin. Na, min rû reşiyê kî nekiriye. Ez narevim. Deme bi re jî bihêne. Ez ne zînekar im. Qasî ewrê li jor pak im. Min birecimînî jî kes nikare vî rastiya biguherîne. Wext dereng e. Rê dûr e. Ka em herin. Na. Îslam tu bela sebeb dîtirî. Hema niha em gustîlkê bavêjin û bêjin me qîza nebaşiyê de dîtiye. Kî kare çi ji me re bêje? Tu çima ewqasî serhişkiyê dikî? Were, hîn rê nêzikê em biqedînin. Welakê ku hûn şirîk hev in, hûn axifîne hûn safî bikin. Tenê şertekî min heye. Bêje, şerta te çi ye? Ez ê dev jê berdim, lê gerek hûn nedin xeliko jî. Lawo em bi vê qebhetê çawa bikin? Ez nizanim. Madem vê qebahetê anîne ser xwe, bila bi qebaheta xwe de jî bijîn. Osman tu dibêjî çi? Hingê te çi got? Dixwaze em her duyan bidin ber destê te wan bixeniqîne. Yan jî rê li kêrkê em stûyê xwe bidin ber. Hûn çi dibêjin? Him vî qebahetê kirine, him jî hûn ê wan bizewicînin. Ma li kîjan kitêbê nivîsandiye? Bû, bû, bû. Min dawet te fêhm kir. Dayê. Erê Şemsê bîne. Hemîdê ez qurbana çavê te bim. Dawiyê bipeyivin niha hûn hêrs bûn. Eyo, her payê têlka bike. Ya na ez herim porê bigirim we peyla bînim ha. Û ez ê bang bikim. Her! Tenê tu hêrs nebe. Kurê min aş bibe. Madem ku dergîstiya min e, êdî doz doza min e. Hûn bisekinin. İşte tu yê vê devançê bikujî. Heta ku dilê te bixwaze tu yê gulan bireşînî. Devançeya min e, ez ê bêjim min kuştiye. Tu dibêjî çilo? Ez tiştekî nabêjim. Daxwaziya te dibêjim. Tu li pê xwînê nagerî. Tu yê bikujî. Heta ku dilê te bixwaze tu yê gulan bireşînî. Tu çima nakujî? Biro tu gotinan fêm nakî. Tu li pê xwînê digerî, tu yê bikujî. Ez bikujim, ez karim vî kêrê jî bikujim. Lê bi min nakeve. Kuro Refîqo, yan ez ê te û wê pev re bikujim, bêbextiyê bavêjim stûyê we ha! Bêbextiya çi? Bêbextiya çi? Bêbextiya çi? Ez ê bêjim em li bênderê bûn. Tişkê sor giyaştiye xwişka min. Ji xwe dergîstiyê wê bû. Vê qebhetê aniye serê wê. Ji xwe nêta wî ne xerab ba, lê li benda dawetê ba. Min her duyan kuşt. Ez ji vê rûreşiyê xelas bûm. Min reşiya ser navê xwe paqij kir. Min reşiya ser namûsa xwe paqij kir. Ma wisa dibe? Wisa xweş dibe ku Ê bikujî. Tu dîn î. Belê, ez dîn im. Şter. Bes tu şikest ji deriyê kewarê derketiye çi? Tirsim xaxekî anîme serê xwe. Îcar mirinê li xwe kir. Hûn li ku bibînin, ger nekujin, ez heqê xwe li we helal nakim. Min got qey ez ê ji hêza Hemîd biparêzim, hêşan bû kaniyê. Ji deriyê kewarê derketiye çi? Ware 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 ware. Gotina te ya dawî nebe. Belê, ez ne bi qebhet im. Ez narevim. Ez bi qebhet im, qebûl. Lê were rê dûr e, wax dereng e, ka em herin. Ez zanibim êm li vê qadê birecimînin ez dîsa nayêm. Sedemê vê jî ne ez im. Xezala min lez bike, her du birayê te li te bidin û dergistê te pey veketine, ka em herin. Çek destê wan dane. Me her ya ji bîra xwe şeşê bike. Bazî bira gula bireş. Şemsê! Ez naxwazim ez narevim. Ez gihîştim we, bê namûso! Hûn direviyan ne? Keko ez ê direviyam, du saet e li vir benda avê me. Tu dergisiya min e, ez ê serê te bieciqînim. Ez bi bavê we me. Kerê min bi te bawer kiribû. Min digot Şemsê bê guneh e. Bi zorê pê kirine. Lê niha ez dibînim serê qahpetiyê tu yî. Kerê qahpa rûnişteyê bibînî. Gundîno! Hevalno! Werin! Dawa namûsê ye! Roja namûsê ye! Te li gor kevneşopa bav û kalan? Li gora kirina dîrok û erd û ezman? Li gor destûra Xwedê û qewla pêxember. Te li gor hemûyên vana bênamûsî kir. Di nav neran de te hustiyê me xwar kir. Te me rezîl kir li hemiyê welêt. Ma ji te re got serîka xwe hilde. Ez bêguneh im, ez ne rûreşî me. Ez ê te bikujim, te serê me di nav gundiyan de xar kir. Keko ez bêguneh im. Keko mir! Ma ez çi xirabiyê dizanim, qasî bavê te me. Tfî! Tu çiqa bênamûsî. Kanî tu dergîsiya Refîqo bû? Hîn hefta pêr em bona karê te neçûn bajêr. Te çima wisa kir? Ez ê her duyan ji ser jê bikim. Keko ez bêguneh im. Keko mir! Keko mir! Te keko kuşt! Te janekî zirav berda dilê me. Em bi jana te mirin! Jana te me kuşt! Em bi jana te mirin! Birano, gundîno, werin roja namûsê ye! Te bakin, werin! Refîqo, dergîstiya te para te ye. Ez naqedim tu carî. Ez li çar aliyê welêt, li çar aliyê dinyê her tim zêde dibim. Etiyopî ji min re dibêjin Emîne. Gelê min dibêjin Şehdot Av. Li Batmanê ez keçikê xwe dikujinim. Li Mêrdînê ê ku têne rejmandin. Li Afganistanê carna di nava burqayan de tême qepçîkirin, li Îranê daliqandin. Ez ne Hawa me, ne jî Jandark. Ez Şemsê me. Stûxwar im li ber dîroka dinyê. Paşê çi bû hûn dizanin? We di televîzyonê de, rojnameyan de, goftegoyan de xwandin, guhdarî kirin. Şeş meh, mîna giyayekê. Mîna rêhek lawaz bi jiyanê ve girtin. Mîna kelemek di wijdanê mirovahiyê ve çûn. Mîna gulekî şeş meh li dinê ma qîza. Ez bê mirazê dilê xwe mirim. Xwişka min ê tekane bû. Bi 24 salî min ceza kirin. Lê ez ê salekî din bêm berdan. Ji ber ku rewşa min van qenc fireh bû. Ez bê guneh im. Ez ne rûreşî me. Ger ez reviya bima min her tiştî li xwe heq dikir. Lê ez bê guneh im. Mîna qîzên Batmanê. Mîna qîzên li Afganistanê. Mîna pîrekên li Îranê. Min zanibû lê ez çi bikim? Kevneşopên hezar salê hustiyê min xwar kir. Îro jî ez nemirî me. Di çavê hemû stûxwaran de dilopek hêsir im. Ne li gorîstana Amedê me. Ez di hemû zinarê bi xwîn de dijîm. Xwîna mîna dimsê ser axa welat rijiye. Wê mîna tovê guliyan bide. Bi yek tovekî sed, bi yekî not bide. Bila xwîna min bi sedan hêviya bide jiyana stûxwar. Ez bê guneh im. Ji vî erdî narevim. Bila hêvî qam bide.